Hema bi van êşan ve girêdayî. Di dema ku nûçegihanê me Diyar Hesam serdana Desteya Tenduristiyê dişopand rastî çîrokekî bi xemgîn tê. Ew jî zarokekî çarmihî ye, bê dê û bê bava. Ev zaroka han bavê wê ne di zindanên Heyet Tehrîr El Şam de ye û dayika wî jî di sêrojiya wê de dev jê berdidê. Halî hazir û vê gavê Dapîra vê zarokê wê xwedî dike û dibêje, Ev zaroka han bê şîr e, li ser xêr û alîkariyên kesên derdorê yên ku mas didine wan mezin dibe. Lewre bi awayekî lezgîn banga alîkariyê dike. Rewşa me gelek xerab e, xwarin nîne em bixwin, pêdiviyên paqijkirinê tune ye, ji ber kêm paqijiyê nexweşiyan laşê me xwarine. Ka werin rewşa vê keça çarmehî temaşe bikin, bavê wê di zindanê HTŞ'ê de ye, dayika wê dev jê berdaye. Şîr ji bo vê zarokê pêwîst e, ji birçîbûna miriye, ez rojane jê re mast ji cîrana peyda dikim. Bavê wê di zindanê de ye, ez jinek im nikarim pêwîstiyên vê zarokê peyda bikim. Ez barên heft zaroka radikim niha, kes alîkariya min nake. Divê ev keçik li nexweşxaneyê ba niha, lê ji ber xirabiya rewşa me em nikarin bibin.